Kîjan însana rojê xwe pir re qebûl e, ew ecrî wî zêde ye, siwabê rojê wî zêde ye. Vaj Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kirin, Ya Resûlallah kîjan însana ew ê rojê digirin, rojê wî zêde qebûl e, ecrê rojê wî pir e, siwabê rojê wî pir e? Got, Ektheruhum lillahî zikran. Ew î hanî pir Xwedê Teala zikir dike. Bi rûcî ye dûm jî xwe re qala zikrê Xwedê Tealan dike. Zikrê Xwedê Tealan ecrê xwe yî pir e gelê misilmanan. Heta em ji wa însanê ku rûciyê xwe zêde qebûl e, siwabê xwe zêde pir e, em pir Xwedê Tealan xwe re zikir bikin. Zikir derecake mezin e gelê misilmanan. Mertebake mezin e te berva Xwedê Tealan dibê. Xwedê Teala dibê, Fezkurûnî ezkurkum, ya Allah, ya Allah, qala min bikin, ez jî qala we bikim. Yanî wextê tu zikrê Xwedê Teala dibêjî, Xwedê Teala li ezmanan qala te dike. Çiqas mertebake xweş e, çiqas nêvekî xweş e ku Rebbil Alemîn Xwedê Teala qala te bike. Gelê misilmanan em hîro ser zikrê Xwedê Tealan bêjin. Pêxember aleyhî selatu weselam çi di hedîsê de gotiye, Xwedê Teala çi di Quranê de dibêje. Xwedê Tealan dibê Ellezîne amenû we tetmeînnû qulûbuhum bi zikrîllah. Ê îman kirin bi Xwedê û pêxember dilî wan rehetî xwe dibîne we çayê zikrê Xwedê Tealan dike. Siqintî û derd darin we çayê ku zikrê Xwedê Tealan dikin. Çiqas cî teng dabin qale zikrê Xwedê Tealan dikin ew dila rehetiya xwe dibîne ji wî cî teng derdikevin gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dê va dila zengalî dibe bînî hesin zengalî dibe. Got ya Resûlallah em ji to wê zengê rakin. Got cellauha zikrullah. Ew zenga radibe bi zikrê Xwedê Tealan. Ew dila pak dibe bi zikrê Xwedê Tealan. Zikrê Xwedê Tealan binê masî di avê re. Mêsî ji avê derxe dimire ema di hindir avê de rehetiya xwe dîbinê, ciyê xwe li eno. Însan jî wergeh wextê zikrê Xwedê Tealan dike berva Xwedê Tealan dare. Xwedê jî zikre te dike, Xwedê jî qala te dike. Merteba ke pir e mezin e gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam cem sehabiyan bû. Got ez emelne pir xweş we re bîjim. Derecê we li cem Xwedê Teala radike, mertebê we li cem Xwedê Teala radike ji her tiştî çêtir e. Got erê ya Resûlallah, zikrullah, zikrê Xwedê Teala. Her tiştek zemanekî xwe heye. Nimî zemanê xwe heye, rûcî zemanê xwe heye, hec zemanê xwe heye, zike zemanê xwe heye, emrê zemanê xwe heye, her tiştî zemanê xwe heye ema zikir zemanê xwe tune gelê misilman. Serbest e. Dimeşî, rûdinî, paldayî, gişkî çi halî de bî kanî zikirê Xwedê Tealan bikî gelê misilman. Me got zikir te ber ve Xwedê Tealan dibê. Dibê heger hedîsê Qudsê Xwedê Teala dibê heger ebd qala min bike di nefsê xwe de ez jî qala wî kim. Heger li cimaetekê qala min bike ez ê cimaeteke ji cimaetê wî çêtir qala wî bikime. Wê tu li erdê sohbetê dikî li derekê nê mileta qala Xwedê û pêxember dikî Xwedê Teala li ezman cem melaîka dibê ebdî min qala min dike. Mertebake derecake pir re mezin e gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê îhanî Xwedê Teala zikir dike bînî însanî sax û mirî. Ma bînî hev dibê î Xwedê Teala zikir bike tu wî sax e, dilê xwe yî sax e. Û îhanî dûra Xwedê Teala ketî ewa dilê xwe yî mirî gelê misilmanan. Bînî însanî mirî fayde tê nemayî. Menfeeta wî tune îdna. Ema îhanê Xwedê Teala dûm zikir dike ewayî sax e gelê misilmanan. Zikrê Xwedê Tealan li ezmanan Xwedê Teala kêfê xwe xweş dibe. Pêxember eleyhî selatu weselam rokê hatine li hinek sehabî rûniştine. Hate cem wan got hûn çira rûniştine? Hûn çi dikine? Got em qala Xwedê Tealan dikine. Got hûn sebî xatîrê Xwedê Tealan wê rûniştine? Suhbetê dikine qala Xwedê Tealan dikine? Got erê ya Resûlallah. Cibrîl niha dakete ser min, min re got, Înnellahe yubahî bikumul melaîke. Melaîkê xwe re dibêje Xwedê Teala kî xwe xweş dibe, ney mihtace me, em mihtace wî ne. Em vê manê dibêjin me ebê fehm bikin. Ino keyfê xwe xweş bû îbadê min qala min dikine. Binê îbadê min rûniştine sevî xatirî min ha ne sevî dinyayê. Sevî min tenê rûniştine qala min dikine, zikrî min dibêjine, ezametê min dibêjine. Ji to xwe ji cehennemê xelas kin dibêjine. Zikrê Xwedê Teala te xelas dike gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke din de dibêje sebeqel muferridûn. Ketine pêş giyan. Got hine ketine pêş giyan kî ne ya Resûlullah? Got îhane Xwedê Teala pir zikir dikin. Jin ew peya, qîzik ew jin. Giştî, kija însana be, pir Xwedê Teala zikir dike ew dikeve pêş milet gişî gelê misilman. Le'enno emelekî ti zemanê xwe tine serbest e gelê misilmanan. Zikrî Xwedê Teala mabênê te û cehennemê dîwarekî lê dike. Le'enno Pêxember aleyhî selatu weselam got dîwarekî mabênê xwe de lê kin. Got ya Resûlallah dijmin te ye? Got na, mabênê xwe û cehennemê dîwarekî lê kin. Got çi ye ya Resûlallah? Got zikrî Xwedê Teala mabênê te û cehennemê de dîwarekî lê dike. Pêxember aleyhîsselatu weselam got bêjin Subhanallah welhamdulillah û la îlahe îllallah wellahu ekber vî bêjin va xelasbûna we tîne. Va ê hanî we xelas dike rê qiyametê. Va ê hanî ji we re dibîne we hunnel baqiyatu salihat. Va ê baqiyat ê bîne salihat emelê salih zikrê Xwedê Teala ne va ji we re qeyd bû li cem Xwedê Teala a xelasbûna we. Zikrê Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam dê di kelîme ne sivikin ser zimanê îsê. Li cem Xwedê Teala Xwedê pir jî hez dike. Di mîzînê de pir giran in, Subhanallahî we bihamdîhî subhanallahil azîm. Ew la hewle we la quwwete îlla billah. Selawat ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Îstîxfarê em bêjin. Quranê bixwînin Quran ti nagê Quranê. Bira rojê me. Em ji wa însanê ku êhanê dibê e'zemu saîmîne ecra êhanê rojê xwe tewra qebûl di nêv ro êhane rojê de digirin êhane pir Xwedê Tealan zikir dikin. Fe Xwedê Tealan me ji wan bike. Tealan me ji wan bike.